Dem baş temaşevanên me hêja û delal. Îro bi bernameya serpêhatiya malekê bi xelekeke nû em bi pêşberî we ne. Xeleka me ya îro li kampa Serdemê ye. Li vê derê weke ku em dibînin gelê Efrînê jiyana xwe di bin çadira de didomîne. Di heman wextê de mayîndina wan li vê derê û kişandina ku em bêjin di bin zor û zehmetiyê de armanca wan ew e ku vegerin li ser axa bav û kalan li Efrîna rengîn. Her wiha em ê îro bi hevdu re malbateke nû nas bikin. Merhaba ji we re em bûne mêvanê malê we. Îro me xwest em derbasî malê we bibin, em hevdu nas bikin û ji kîja gundî ne. Ya dê em dest pê ke dê em te dest pê bikin. Û ji kîja gundî ne? Ehla û selam bi gotinê we me kêfxweş kir. Em bi xwe ji Çeqelo ne. Çeqelo navî te bi xêr? Fadîle Mistefa. Ehla û selam ser çava. Anê em te jî navî te nas bikin. Tu ji kîja gundiyê? Wela ez ji Çeqelo me, Çeqelê Urtê. Navî min Qedrî ye. Û ez jî Qedriya Mistefo me. Tu bi xêr hatî ser çava. Xalo navî te bi xêr? Navî me Mihemed e. Tu ji kîjan gundê xalo? Ez Şeqelê Urtê me. Cemşiyê Nehîşiyê. Ser çava. We navî kîjan malbetê tê naskirin Çeqelê? Wela malbatê malê Torî naskirin. Li Gidaro Tagû malê Torî marûf in li mentîqê Efrîn giştikî. Yanî malek malbatik bêlê. Ser çava. Me heta niha em dibînin xaltik ji vir Çeqelê û hev xaltikê me dijî. Ewna giş malê Torî ne. Hûn çikî hev in? Wela eva dot mama min e. Bele. Ev jî qîza gêndê biraziya min e, qîza birakî min e. Ehla û sehlen ser çava. Me heta tu hûn pismam dotmamê hev in. Erê. Ser çava. Xalo te debarê xalgin çû dikir? Wela debarê me Em ro bî ro nebî min Fransa dî, Fransa li cem me bî. Di 44a de Îngilîz hat, min Îngilîz jî dî. Di 46a de Îngilîz çû, Fransa ma. Me debara xwe bi çi dikir, rezikî me hebî. Te me xizmet, bavkê min xizmet rêz dikir, me debarê xwe bî dikir, dişand etûrê dero, me bî dikir. Î dima jî Me dikir dimis, dikir mîj, me ew dikir. Debara me bê dibî. Heyatê gund xweş bî ne? Heyatê gund bes ne ne bes xweş bî. Sed niqlî ji heyatê nogno çêtî. Nogno pere pir ne, kinc pir ne. Wê çawa em xwest tezî bîn ber hew heyata jî nogno çêtir bî. Tu dixwazî zû de vegerî Efrîn? Wela em dixwazin em vegerin Efrîna xwe, em dixwazin em vegerin gundê xwe û bi me wad kirî bi Xwedê re em bi nav bi axê Çeqelo gîne, ekê makîne biskîn û rabin dur kedlimî li ser wê axê bikin paşê em mal. Ez ê paşê erim mala xwe. Xalo çend qiçikê te hene? Wela qiçik Xwedê wa bêle çar lobo kine sê jî qîzik kine. Xwedê ji te re bêle. Me gi zewicandine. Xalo nê cût milk me welê te hebî? Milkî me? Erê. Zeytûn. Na em ne zengîn in, hebî têra me dikir yanî hebî me. Wa munetê xwe ra dikir. Me munetê zeytê xwe ra dikir, me zeytûnê xwe ra, etûnê xwe ra dikirin taban zêde dibî jî me dibir ji xwe ra dikir xerclik. Xalo hinekî ji me re ser gundên ke yanî gundî çeqelo bi çi tê noskirin, em dibin çi ji alî fawakê dibe. Yanî hê zêde ne tiştî eserî tê de hene. Gundî çeqelo bi çi tê noskirin em nizanin, bavkê min we digot. Digot ê gund şîn kirine em in malê Torî. Aîlê me dibê mala Torî. Erê. Em û malek din malê Bekirî Esoyê eslî wan Doxlin e got em me du mala vê gunda şîn kir. Wana aîle mezin nebî ê me aîle mezin bîne belkî nogna 80 nûd mal heye. Bes be bad berî vê bi 300 sal dibin du parçe yek dibe mala Betîl em dimînin mala Torî. Em bi xwe mala Torî ne hewna dibin mala Betîl. Hew malê betê jî dîsa jinan din dibin xol xorze. Yanê em meriyê hev in û heta niha em xwe bi ser hev re digirin, em meriyê hev in, em jinan didin hev. Yanê întîqabik bê, tiştik bê yanê em li hev Yanê didin. ferq û cudayî tune ye. Ha? Yanê ferq û cudayî navberê we de tune ye. Ferq tune bî bes diho ev tiştina derketin çîçik ferq çê bî. Ew ne wekî me ne, em boşqe ne, ew boşqe ne. Xalê texmîn çiqas malbet Çeqelo de heye? Wela malbet berê wek 160 heftî malî bî nogna ba'dî Heleb hona bî û milet re belkî ser 200 mal re çê bî. Erê gundî me di ortê de yek li hafê me yek li jîrî me. Me gundî me Comilê heye, Dîkon tê de hene, gundî me mezin e yanî rind e. Rûniştinê xwe jî pir xweş e Çeqela. Pir xweş e. Xalo niha te dî Efrîn yanî wextê tu dibê miletê Efrîn miletê Efrîn yanî ji alî folklor tiştî esê turasî yanî ca wan hebî. Yanî mesela te her diketê malekê tembûrek di malê wan de hebû. Yanî nav malbetê we de eno kesî mesela di da strana tembûrê hebû? Na malbatê me kesî kilimcî û tembûrcî tune. Tune ne. Karî şê xwe ne, şixulê xwe ne. Wê îşa nedikirin. Em viran nekin. Berê yadê em werine cem te jî ji te jî pirs bikin. Xaltî ge pirs kirim yadê qiçikê te hene? Qiçikê me hene şikur. Xwedê Çor lew me hene, pênc qîz me hene. Xwedê ji te re bêle. Anê we di gund de we debarê xwe çû dikir, hûn çû diîşîn, heyetî gund çû bî? De wela yarim dîsa ji dan xwe çêtir bin. Erê. Dîsa rast tenabîn bî û sîfîli bî, bes qoloxê mero ve hesiyoyî bî, te çi kir ê te bî û te xizmet kir te ji xwe re dikir. Ê Ne te wekî bî, noko xweş bî. bî. Lê noko tengostê ye, ji te doxê em revîne tengostê bî. Anê yanî em dibînin Efrîn no yê jî her gundek zîraetê de hebû. Yanî bi keskeyî xwe tişt diçandin. Wê demê mesela we çandinî di nav hewşê we de hebû we diçand. Hûn pê vê tişta diketin. De yek dor di hewşê de hebîn û milkî me dorê di me zeytûnê hebîn. Me nav ji xwe re diçandin. Me dikirin solikê genim, solikê me dikir benedor, solikê me dikir bîstor. Îşte em pê diêşîn. Me qiçikê xwe pê îdore dikirin. Xweş bû. Xwe hedê werin cem te jî. Anê tu çend sal î? Ez 54 im. Temenekî dirêj be. Zarokê te hene? Erê wele di law me hene di qîz me hene. Xwedê ji te re bêle. Niha di gund de we debarê xwe bi çi dikir, we çi nedikir? Bi Xwedê demê me re zarok tê zanî yanî me re nidigihîşt cem malê bavkî xwe. Êşta em diçûn zeytûn hebîn em diçûn zeytûna bi me bavkî xwe wan re hare dikir alîkar bîn. Ev mesela çandin derê ce genim der tiştiyan jî diçandin. Me bavdi re hare dikir. Yanî me û birakê dixwe me bavkî xwe re hare kir. Zate demê ez ji wan jî qetî me hatim cem malek xwe ecel vekir. Ê li wê derê jî Hin li wir jî nefs wekî wir e, mesela te bi zarok dibe, te dere em bîstana diçînin, erdê de avî hene, me bîstan diçandin, zeytûn hene, nahiyeyê Mabata jî bi xwe yanî êmişxane lê pir e, wek tirşik, bieyvin, gwîzin, tiştî hana lê pir heye, yanî me cefa pir dît. Û îşte manî de me re malê xwe zarokê xwe xwedî kê. Min tedî me dexil der diçandin dîsa nîsk bi gi çi bi xe me yanî pele diçinîn tînan î heyl de resê dixist yê demê berê car car bîn yimkin wî negihîştinê yanî wê çaxê pir xweş bî heyetê wê çaxê jî nako xweştir bî. Cîrantî we bi hev re çûbû? Cîrantiyê me xweş bî rind bî yanî însan wek berê Yanî dibe wek noka kîn û hiqne û tişt di zîv de be tune. Însanê berê konî parçok nan yanî bi dehe cîran xwe re por vekir û bixwirano ne wek noka ye. Noka qusirê semeke yanî yek dibe bila tiştî me hebe bila yî filanî tune be na wê demê ne we bî wê demê xweş bî. Efrîn niha em dibînin ino di aliyê fawekê derê ne bi zîtûna xwe dibê Efrîn bi zîtûna pir dewlemend e. Di gundî we de tiştî yên em bên di alî çandinî de herî zêde çi bû? Ji alî fawekê de hem ji alî mûsim em bê zêtûn etûn tiştî ane. Zêtûn bi xwe ê yekê bî derecûle di Êrfîn de. Zate Efrînî me bi zêtûn û rezo merûf e. Rast. Û paşê rez me got Simoq weno, beîv weno, gwîz weno, yanê wê nahiyê de pir tiştî weno. Bes nahiyê şiyê gî zeytûnin e. Zeytûnin e û bi çandinî bîstana ye. Demê de mesela tirê me çê dikir me diçinî tîna bi tirêla tîna. Ne demikî kevn e, nû ye. Me bi tirêla tîna tirî xwe tîna me li mal mesere bîn. Te dî berê wê çi berê ro mesere bîn. Bes noka me li tîna li mal bi di ro bi sê ro me wê dimsa wê tiriya gî çê dikir me dimsî xwe çê dikir qem bi wextê gî nedihesîn. Xweş bî. Û te dî zate etûna, zeytûn. Yanê zêtê xweş yanê em nexweş nedibî. Xêr zêta erfînê gî derman e. Erê gî derman e. Haw zêta me dixwar vedixwar wela yanê me te bişanda çi karî me nexem bî. Bes noka em ne wena ne. Noka qiçikî me yî çûçik dibê em nexweş in timî li meşvan û li dixtiran in. Xêr e vê zêtê nebotî ye. Zêtê nebotî jî nabe derman ji cismî însên re. Anê di wextê berê ino tiştî em bên wek yanî dawet der te dî ser ma ser em bên ser ziftê pêşî mekteb em bêdar wergî dota çêkirin. Hew tişta cawa hîn hebû. Hew tişta hebî di rû sê rû li defê dixistin. Xwende dişandin mala, kirîv başqe dişandin mala. Dibê wê demê heftagî teqrîben dirêjin do dewet û der. Yanî te dî mesela no mêvan dihatin, dibê yanî heta ew deweta mesela ne bi rokê di diyo bi, bi heftagû dirêjin do. Ê erê. Ê destpêk e yanî di emrî onê wan de weno ye. Bes di demê me re, doxê me re yanî du roj sê roj li defê dixistin, nîvan dertînan. Yanî wek dibê Li ser bîdere def lê diketin. Ê te hez dikir tu li wê dawetê bo. Hê noka hema temp û rimp saetikê daweta xwe lê dixin dibin salo ring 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 mêjê seriş te dibe tu nizanî kî dibê çi û lê dixin tên wan. Yanî tu dibê no demoyê berê jê noka Demê berê xweş e. Hîn êl espa dikirin xweş bî. Erê êl hespa erê. Êl espa dikirin hew dema hîn ji noka xweştir bî. Rast e. Wê demê çû bî tu pitê me we digotin pitê me hewl didan. Digo yani yak insan yani mesela yakî ke gawrîn çê dikirin. Dibe bibira no em bên mîsal wek qentere me gu nohiyê mobata û recu tînan li ser rêkê êsin kitxê. Ê li wi derê bi gawran dana. Ê viyolî nohiyê mobata ê biyolî recu dana ê recu jî ê alî mobata dana. Wana her kes li espê xwe siwar dikirin ê wê demê çi menzer dida. Çi qîmet hebî. Rast. Ne wek noko bî, xweş bî. Belê. Niha mekteb di gundî we de hebûn? A. Heta sefî çendê bû? Heta yî şeşê û diçîn paşê mobata me zarokê Temam dikirin. A, me dişandin mobata zarokê xwe heta nihêl mobata hebî paşê jî dihatin Erfînê. Anê niha di çandinê de tu pir mujîl dibî vê re? A. Hezkirinê te jêr hebe? A. Naka ê min demê mesela Wek noka elf hema het li şebe min jî ne. Erê. Demê bîstên bî ez nexweş dibim. Xêr e? Meraqê min li ser e dixwazim. Tu dixwaz destî xwe tiştî biçînî Destî xwe biçînim. Tu pê xwe îdare dike yanî tu tu kêf dike kêf dike. Tu di nav erdî xwe de dişixule yanî te tu dikun sibê heta êvarê dişixulî te ser dikir rû diçî la te dibê çi zî rû çî ne noka em otine. Tu pê nedihesî. Ey xwe ji çandinê û zêtîna. Te hez dikir. Û kalan çêkirinê tirê dimis. Vê doxê vî tiştî bî eyê xwe li vir nexweş dibin. Çêkirinê tirê ê dimis dikanî bi ji me re dengê we çû çê dikir? Me diçî dimsî xwe diçinî ji mêwa tirî xwe me diçinî tîno dihat me gî pok dikir û me gî ji teno dikir me dikir tîro. Tîro semê tene me dikir tîro û bîkun şebab jî sikinîne li te hazir. Ê pêl wê bicivlandin hew tiriyo dibî şerbet. Te sekiro şerbetê darikê. Wextê weno bî şerbet me bi ser êrdo boş qetir me digo em diqetînin tortî gende. Me boş qe hewa biqetando û tekro me bûş birûşit boqirî kira nihasî. Wextê me bûş dikir do do dinîşt. Te dî hew ava di ser re zelal dibî, paşê me bûş birûşê xwe yê ser êr artêkê bi dimis bê me dikir. Wana me bûş birûşê dikir, me ar dida bin û bêl. Seke di kelê hew dimsa çû tê der gi te taban sefond gi of kok bî, hew dimsa oçiq tê der. Yanî tu tu hez dikê tu vexê. Tamê inguv didê. Paşê me xoşê lê dixist. Ya benîştûkî qisanê. Xoşê li tune bo benîştûkî qisanê me lê dixist. Benîştûk tune bo me xoşê lê dixist. Çi tam dido çi Xoş bî. Xoş bî. Mûj wano. Tekro şerbetê gende me pê ew çê dikir wek sinciqo. Erê Gî tu gwîz gotin behîv ha jî me sinciq de. dikirinê. Erê rast. Me gî çê dikir. Qiçikê me wek nokoyê ji vistanê gwîz bîn, behîv bîn, Hecîrî hecîrî hişk. hişk bîn. Tedî wek bostiq û hûna me tekro bostiq çê dikirin. Belê rast. Ji bêstiq tekro me gi bi simîtê gwîz behîv me nav dixistin. Û me bû ser tepsiya dikir. Hema çîçikê dicimidî me bi kêra dibirî wek luqme derdiket. Erê rast e. Xweş dibî. Ê çi tamê dide. Ê çu em ê ji bîr bikin. Û kî çax em ê bi wê rûyê gînin dîsa em biftilin wê ku. Nate ji bîr kirin. Ji bîr kirin nate ji bîr kirin. Xweş. Bes xwe xweş bî. Timî tiştê di berê ji noko xweştir in. Yanî te bi dixwest mesela tişta bi destî xwe biçînê, çêkê tiştê destî mero ne wekî kirînê. Na heta wek dawir. Erê. Heywanat me bizin, mî mesela me dihewandin. Yanî me digot em mastî xwe kemandî bi destî xwe çêkin. Miletê xwe ji vistanê. Me digot penîrî xwe me bi xwe çêdikir. Xêre xelas em bi xwe gîz tala men em zanin em ê bi destî xwe çêkin. Rast. Em zanin û em kanin em ê bi gî bi xwe bikin. Xêre î heye tune bê erê. Yanî em ez ji wê tiştî jî hez dikim. Min hewa ji bîr kir ey xwe ji pêz jî hez dikim. Yani min dixwest dêkê me viyekî şivan da min ento bikene çiçikê. Yani pez bi xwe yani xêr bereketê mala ye. Erê rast. Belê. Yani wek çûna ke em dibin kal pîrê di me re tune bin. Bereketê mala Qîmetê me re tune, xêrê wê malê tune. Nefs demê Yani dawirî me re. piştî temenekî dirêj di sedekî ortax wekî dibe diçe ser dilovaniya xwe yani di sedekî bereketê wê malê kêm dibe. Kesî mezin nemîne. Erê. Ê eynî her tiştek jî di wextê xwe de ye. Çima? Xalo niha ez ji te pirsekê bikim. Di destpêkirina şoreşê Rojava te dît wê demê de Ino miletê Efrîn yavaş yavaş hîdî xwe bi rêxistin kir, xweseriyê demokratîk hat avakirin, sazit xwe çêkirin. Di wê demê tu wek bavekî yên bi temen te çi kar kir di hundir wir de? Çi kar kir? Wala daxa ke em em li gund bîn. Erê. Direktora me hebî. Direktor kir, direktorê me hebî. Erê. Amel tewî doxê bîstana amel tewî dibirin heta pey zeytûna sê sal niştene korkî bikim. Amel tewî zeytûna jî hebî, bîstana hebî, palyo hebî, palê diçinî niştine korkî bikim. Me vê koro kir û tiştên din jî hene bes ew ê nikir. We parastinê xwe çû dikir? Me parastinê xwe Me parastinê xwe gund heres derdiketin. Erê. Me parastinê xwe bîtin her mesele bi sê cop heres diskînî şevê sê mere derdiketin du coq bîn şeş mere rê derdiketin. Parastinê xwe me bîtunî dikin me gundî xwe dipo. Yanê xweş bî rind bî. Û kê kê dikir me dikir xêrî me nedikir. Winî dernediketin. Nedikir. Me dikir. Û pêro pêro ew ji ve do pêro pêro rind bî, pêro xweş bî, hevkî çû rind bî îş, hevkî çû rind bî, hevkî çû rind bî. Paşê jî wedî çû bî. Em wetin Efrînê. Yanî qebûlkirin hebû ina meselen piştî hev xweserî hatiye avakirin yanî di heman wextê de ina zimanê kurdî bi zimanê xwe deyn dikirin. Me bi zimanê xwe den dikir ê êgî dilî xwe pak û êgî ji vê ew ê hez dikir qebîl dikirin. Digot ser serî me em miletê Kurd in, zimanê me em ê qebîl bikin. Ey hay jî qebîl nedikir. Digot em teva nabin. Te nikolê ji bar kiro. Me nikê jî bar. Hezkirinê her kes gor hezkirinê xwe. Her kes hezkirinê xwe erê. Ino xêr e, navê tê ji bar ke nerind e. Erê. Şer çêdibin, daw çêdibin, lihevxitin çêdibe, yani nerind e. Xalo di gundek komîn û meclis hate avakirin di gundî we de? Erê, erê, erê meclis ava kiribî, ez dê silhê de bîm, navê min serok komîn bî, yani me cî dikir. Yanî wek cî xwe tê de girtibî? Erê, navendê me tune bî, Em sê û de me bîn ez û pîrê bi tenê di hewşê de bîn. Mûdok xwe sî şevora rikin navend civînê xwe sê solo li hundir malê min çê dikirin. Erê. Xalo yanî me edî wênê ino te wextê xwe dûr de çû derbas dikir. Wextê me me derbas dikir em xweşkêf bîn, em rind bîn, em diçûn nov zêtînê xwe dadin, em bi zêtînê xwe şa dibîn. Serbest bîn. Serbest bîn. Lê em serbest bîn. Nîzam mîzam nema tişt nema yani. Erê. Serbest bîn yani em hur bîn. Em hur bîn erê. Îd û Erefatê we di wir de wê demê çû dibû? Wela Îd Erefatê me Yanî dibû. ferq mabênê berê û wê demê de. Bi xwedê berê milet gî bi hev re rind bî. Îd ji berê ji nokno çêtir bû. Erê. Dixwe em bîn du parçe bi sê parçe. Her kes îdî xwe bi hev re dikir. Wan boşxa dikir me boşxa dikir. Mesela dixwe rûyê ser şehîd û Ew ê xwe hebî ha boşxe diskîne em boşxe diskînin. Yani hev tişta hebî ma birê me de tîfaqi tune bî me bona de tîfaqi tune bî. Bes em bi xwe bi xwe bi hevde re dost bîn, dostînî mez bî, dostînî rind dilpak bîn em. Xalo te yekcar te stran ya jî çîrok te dî demê berê. Bi xwedî stran ne kilomcî me bes min ser gundî xwe çend şûr gotine ez dixwazim ez ji nokno ji we re bibîjim. Bûrin. Ez ban dikim lê dayê Ez ban dikim lê dayê Ez ban dikim lo bavo Ez ban dikim lo bavo Çima wî serê xwe li me ranên Bavo çima serê xwe li me ranên Afa gundê çeqela bi dare bi keleme bi merxe Lê dayê hafa gundê çeqela bi dare bi keleme bi merxe Di ser ra mişî dîmane di ser ra mişî dîmane di bine ra hudîdê Tirkê Hunera Edîdê Tirkê dayê em ê hatine bi çûl û bera kertine çimay serê xwe me ranayên. Miletê Kurd bîn û kol te tê ketî. Her yek bijî qîr derkê doyê hinek çûn Tirkê hinek çûn Ewropê hinek hatin Helebê çûn Libnanê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê. Raw çayê gew lember gundê me lember êza me lember Efrîna me ye. Heyata Tirkan dûlê Yunana çev hişî diran sêrek çûna werê rûniştin. Fermana me derxistin fermana me derxistin lê dayê. Bal û fir û terê xwe ji re bi rêxistin, tûşk û dibavê xwe jê re bi rêxistin. Di bi xweza gimîtê re derxistin lê dayê, bi xweza gimîtê re derxistin. Hêstir bi çavê min ketin lê dayê, hêstir bi çavê min ketin. Dengê te sax be. Pir e, em kê pir wan bi nav bikin. Dengê te sax be û Xwedê temenekî dirêj te de ya Reb. Hê zêdetir di hundir mamoste te dît wê demê de KPCN wek mamoste xwe ava kirin. Mamoste qiçkê qîzê lawî min dodiya mamoste ne ji wê çawa de û heta no mamoste ne. Xe miletî gund qiçkê xwe dişandin bi zimanê xwe bielimin. Erê î êgir ji me hez dike ji portiya xwe dike. Ê din nedişandin. Van van digo ê me başka em başka ne. Me mayê xwe dişonin mekteba, me dişonin Efrîn, telimî zimê, telimî xwendinê, no heta no mamoste ne, heta no jî min yekê mêr kir, yekî jî qîzî kir rûniştî. Erê. Erê. Hêzê parastinê piştî wê te dî hêzê parastinê asayîş çêbû der we kesê cî xwe tê de girt weke malbet. Asayîş me malê torî çêkir. Nehîşê me çêkir. Adnan lê birokî min e. Pêvê pîro qedrî bê ko. Erê. Wê niştê min lê birokî qîzê xwe duyî. Sesirîn. Wê nehyo teslîm bir. Wî esewîş çêkir, silahê me tune bîn, em ser rêko diskînin biçû em diskînin. Esewîş me çêkir molê torî. Em ser rêko diskînin biçû em diskînin. Paşê silah çêbîn. Î gucê xwe giştî silah xwe bikirin. Î dobanca kirî, çîfte kirî, tek kirîn. Me kirîn yani me silah jî kirîn erê. Xaltîk ez dixwazim ji te pirs bikim. Niha di berxwedaniyê serdemê de Yanî wextê milet te dî wextê dewleta Tirk bi 72 balafiran êrîşa ser Efrînê kir. Di wê demê de tu li ku bûyê? Yanî hûn ketine we çi hîs kir? Wele me çi dî? Me silef ji berî giyo gundê me li ber hudî de çeqelo. Erê. Berî giyo ketin gundê me. Em robîn çûn ketin şikato. Em ketin şikato nebî ortê. Ortê ketin gundo giyo. Paşê robî em hotin Qenterê. Me makîne girtin malê tî xwe re em hotin Qenterê. Malê qîzê min bê. Em 40 roj li cem wan bûn. Û derê jî. Ketin wir jî, tam li wir jî nema. Ketin wir derê jî em ji wir jî revîn. Em revîn çûn Morotê. Em çûn me ev Cûqê belê. Em çûn Cûqê. Ê li Cûqê jî robî ketin wir derê şînê Cûqê jî gişt revî. Em jî revîn. Em jî revîn paşê çûn Efrîn. Paşê em ji hev diqetîn ez û qîza xwe wan em ji hev diqetîn. Loyê min li ewê bî em çûn wir. Li Morotê. Loyê min li wi derê bî em çûn wi derê. Wir jî tijî wek mêristonê gêro. Li wir jî tam tune bî em çûn Gozê. Em çûn Gozê malê bûkê me merî bûkê min li wir em çûn ketin hewşê wan. Em çar mal wi derê nav çeto de man. Û qiçkê min jî gişt revîn hotin şebo em jî di nav çeto de man. Tu derneketî? Tu wê demê tu derneketî? Na, qiçkê xwe re derneketim. Ez çar mal pê wan ve mam. Em nav çeto de man. Em vi carê nikênin xwe xilas kin. Û ji gunda jî tehdîda ji me re dişînin. Tişta hûn ku de hene em ê pê we hene hûn ke hûn ku ketine malê di me ortê. Tehdîda ji me re dişînin. Robî ev li we xwe re dibê miyorim te her cem birokê di xwe me xilos ke xwe me li vir bêle. Û got ez dê we çû bêlim. Got we mirin man bi hev re. Paşê Robî Xwedê çor mah bi şûn da rizqê me Robî em hatin vi derê. Em hatin vi derê min qiçkê xwe gil vi derê dîn me hev dil vir dî. Îşte me vê tengino gi dîn yorim. Û dîsa jî em nabên ne li bûşê ye dîsa jî manê serokê xwe ye. Em serokê xwe ji bîr nakin. Em şehîdê xwe ji bîr nakin. Em Efrîna xwe ji bîr nakin. Û em dîsa jî tim û tim em bi şehîda re ne, em bi serokê xwe re ne. Û saeta we xweş. Anê xultikê cem te jî pirs bikim niha di wê demê hûn çi rast e çi hatin we çiqa êş kişand dikanî bi ji me re denkê yanê tiştekî bi êş bû ser her miletekî yanê. Bi xwedê demêk em ortax tedî ne Onê got, Got em cem we bîn 40 rojî. Ema piştî wê 40 rojî mecal nema. Em wek dibê me eno mîsa xwe dere xwe revand me anî bi dere ve eno em wê dijmin nebînin. Em hatin wek tu dibê du rêya bi rê de bi şevê bi rû baran dibarê zehmetî me pir kişand. Qiçikê dûrek wek em wek pêncî mere bi hevdu re ne tirêlê dane bi direktorê. Em tên bi rê de baran e, sar e, xwarin tune, qiçikî çûçik me re şîr tune. Yanê me pir zehmetî dî. Heta em hatin em li kişîn piştî du rê em ketin zatê şêre ya jûr nav oqîbê û derna. Me ser kir milet gî ku de em bi xwe nizanin em derin ku derê. Rast. Yanê ne ewik çûçik hat ser me. Em nizanin em kê em derin Efrîn, em derin Heleb, em derin ku derê. Û nizanin kê berê xwe bidine ku. Hev êşa me nedî û derbikê bi ser me de hat me dî. Em nizanin em kê berê xwe bidin ku. Lê hema em makîne giş pê hev jî neqetîn. Em hatin zatê me gî li derê li Şehbe ci girt. Û em hatin ketin tedî mixeyem jî em ê bî ket solo şeşê jî em li vir in. Em ê li vir bin heta dawiyê înşallah bê Xwedê ye. Yanî tala min serok di fikrê me de û şehîdê me hene. Em ê berxwedaniyê tehmil kin û em ê her tiştekî jî tehmil kin. Tedî li noko ezmî me noko de bizat cara tune. Serî tişte cara tune, mozû tune, kereba qut. Yanê her tiştik li ser me qut kiriye. Yanê em ji erdê me ji mal me ewlî xwe goçber bûne. Yanê em hatin yanê em di vir ve derketin manê gi ino me ji bîr bikin. Bes bila yekê neke serî xwe em ji bîr. Yanê vê hîsarê ku li ser miletê Efrîn çêdike hedefî van hev e. Yanê dixwazin vi derê jî bûş bikin. Vi derê jî bûş bikin û Kurda tineyî bikin. Rast. Hemû bilo wê hed Erdogan wê neke serî xwe. Talemen îme di qindaqê de pêçiya radike û em bi şehîda re ne û bi serokî xwe re ne. Û şehîdê me li Êrfîne ne. Bele. Şehîdê me li şûn me mane. Qiçikî me li wir e. Em kê pê qiçikî xwe kevin, em kê biftilin. Û înşallah jî em ê biftilin. Wanê çiqa tesîr bi te kir? Yanê meselen îşte tu îro tu ji malê xwe derdikevî tu tê dikevî bin çadira. Çiqas ferq te, çiqas tu rastî êş hatî? Hiro em se dikin yanê tu gul xwe dine li Erfînê her tiştik berdestî te bî. Erê. Ne. Hiro em hatine vira bin mixeyem seke em vê mozû tehmil dikin. Em vê cara tehmil dikin. Em vê her tiştik tehmil dikin û em ê tehmil kin. Heta nixtikek xwîn di me de heye, em ê debara xwe jiyan bikin û berxwedaniyê bikin û her tiştekî jî em ê bikin em îştê biftilin Efrînê xwe. Em kê fitilandinê em ê biftilin. Hema ne erdê Erdogan e, ne milk me wele cidê wî ye, ev kolkê wî ye. Tala me muwaqetotî mî bihesibî xwe re Wek ziyara hatiye zira tine bila were bila bibîne çûwe. Yanî em dibînin her çadirekê ne yanî çiqas zor û zehmet e. Lê em di her pêşê çadireke Efrînî tu pê dixwazî tu pê dihesî Efrîn bi xwe re nîne. Yanî şînatî yanî em bên dar ji xwe re pêşî çandin çandine bênê xwe pê derdixin. Yanî we vê alî de we çiqas tevger kirin û heta we derdorê xwe gihê kire hêşînayê. Me cefa pir dî. Yanî heta here dûr heta çadirê veke, heta malê xwe têke, dûr xwe mezbît bike, tu zanê bi sala dikevê. Rast. Û tekra miletê Efrînê ye. Hişîniyayê ji xwe qut nake, darbera ji xwe qut nake. Seke her berxê mikê xwe, qopîkî xwe tu darê çi dixwaze kirine. Heta ê fewake hejîr hene. Zeytûn hene, mêw çandine. Yanî miletê Erfînê vê hişînayî dêmîş nabe. Belê rast. Em ku diçîn yanî ku ew ê me heve. Çanda me, ehlaqê me, çandina me ye, hişîniya me ye. Li vê derê hûn wek cîran we çiqa hûn li hev xwedî derketin? Ez kanim bêm bi hezara ye. Û yanî ne eno gî jî wek malbatê ne. Erê. Avê me yek e. Xwarinê me yek e, mesela firn ononî me yek e, her tiştekî me yek e, tala me bî malbat. Yanî we ferq cudayî nekir. Yanî te dî her malbatek ji gundekî ye. Erê, hin wekî te gotî ji ji Şêrewiya de hene heta bi ber hidûd Reco û di wê piyê re di Qermîliq re yanî bi hemamê re ji her kes milet tê de bes em ferq û cudatî nakinê. Xêr e, em ferq û cudatiye têkin dijminê li me şa bibe. Rast. Ê me teneyî bike. Bes em destî xwe biyekin, em ferq û cudatiye nekinê û înşallah em ê biftilin Efrînê xwe jî. Niha hûn li Şehba çi karî dikin? Hûn jiyanê xwe çû derbas dikin? Wek çandinê na xwedanî me heye. Erê. Erdê me li vir jî hene. Mal hema li Efrînê tenê me li vir jî em me erd jî birine. Yanê ne kemîno jî. Cê jî, gênim jî, nîsko jî, nûko jî, yanî bîstano jî em xwe li vir jî dide birîne. Ne min got miletê Erfînê namrê. Erê. Bila yanî Erdogan we kir em bimirin bes em namrin. Bi çilûyî dar bera ma be em ê xwe îdare kin. Bi hişînoyê em çil û jêk in bi qiçikê xwe bi zarokê xwe din em namrin. Bila qe me ji Erfînê goçber neke. Em çi her ku derê, yanî miletê Erfînê her rikekî xwe îdare kir. Berê bov û kolê me digot filan kesî çek behreyê xwe çek e, miletê me Erfînê jî çek binî behreyê xwe çek e ser erdê. Na. Niha eger tu bibîsê hîro Efrîn rêzgar bûye û hemû kes kê vegerine Efrînê, cihê yekem ku tu berê xwe bidê wê ku derê be? Çêwe çaxe. Demê me re ji vir de yani bi xêr bi silamet e û înşallah em ê va bikin. Û înşallah em ê xwe bi ser xin. Erê. Em ê bi xêr bi silamet malê xwe rakin herin. Qiçikê xwe em ê bibin herin mal, dînin mal em nan hindira. Em nakevin hewşa. Em ê berê xwe gî bi yekin, berê xwe bidin goristanê şehîdê me hene. Rast. Em ê ê me esasî hewine. Lenî li Li pişt goristanê hin li vir hin li wir. Tala me em pêva girêdayî ne, em nakevin hewşit xwe. Em gê berê xwe bidin ser goristana xwe, şehîdêt xwe em ê bên em hatin, xema me xe û em ê biftilin wan molit xwe. Hûn ê jiyanê xwe wekî berê vegerînin. Înşallah. Û em ê biftilin wan molit xwe. Kolkid me, pitid me, metid me, miriyid me jî hene. Erê rast. Em ê biftilin hen silavê bona din jî. Hewce kêfxweş bibin. Ino aîla xwe vegerî hot, miletê xwe fitilî hot. Em ê wan jî ziyaretî kin û paşê wan di mala xwe kevin. Dest wek berê dest bi malê xwe bikin. Ji wek dibê ji hişîniyayê de, ji çandinê de, ji çinînî dor berit xwe de, ji gî de, ji heywanit xwe de yanê ji megûş pezî xwe de, ji gî de. Wek berê qe yanî çima me çi zirar diye bes em ji erdî xwe derketine. Tiştekî me yê kêm tune. Wela hey pezî me li vir jî heye, wela erdid me li vir jî hene, hema bes ê esasî bav û kolê me li wir e. Goristanid me li wir in e, bav û kolê me li wir in e. Bihesibîn, naka erfîn li şûn me mayî ke henî qiçikê me di êrfîn de mane. Em kê xwe bi qiçikê xwe gîne. Hêviya me jî ew e ku em demeke nêz de vegerin Efrînê û herin ser goristanê şehîda û jiyana ku hecerde bi hev di re jiyan bikin. Niha dê ka ez wê pirsê eynî wê pirsê mişxaltîk pirs kir ji te jî pirs bikim. Heger tu bibîsî Efrîn rêzgar bûye, cihê yekem tê berê xwe bidê ku derê? De em ê berê xwe bi gund in. Em ê mala xwe tiştê xwe çekin, çêndirê xwe. Em kê jiyan ser şehîdê dixwesile. Manî zonibin em fetilîn, qisewet nebin, qisewetsız bin. Em ê fatihê jê re bidin, selawetikê jê re bidin û em vegerîn. Em ê tekre wan malê xwe. Em ê wan malê xwe, em ê em ser dê û bavê xwe, xak birokêt xwe, mêzelê xwe. Em ê herin bi wan re jî bibên fatihê bidin, em ê bibên em vegerîn. Em hatin malê xwe, em hatin gundê xwe. Anî tu dixwazî vegerî Efrîn? De em xweş bimînin em ê vegerin. Ge em xweş neman înşallah qiçkê me ê bibînin. Me nedî qiçkê me milo bibînin. İnşallah. Ewro jî xwedî zonê. Ne we, ne bê Erê, merwe. rast. Lê û de em serokê xwe jî ji bîr nakin. Em bi ewê şehîdê xwe û serokê xwe em li vira rûniştin min bin qewetê wan û bîraqê wan da. Û îşala jî îşala serkeftin be îşala li bûşiyê nare vê xwîna şehîda li bûşiyê nere. Ê ma ke serokê me hendo nebe îşala heta bi heta jî em vê rane û Xwedê emrkî dirêj pê dê. Saeta we xweş. Bi rastî em îro em pir kêfxweş bûn. Sax be yanî îro em pir kêfxweş bûn me hevdu nas kir. Yanî him me bi hevdu re me hevdu re kenîn him hevdu re dagirîn yanî êşê me jî vebû. Yanî rast e yanî îro Efrîn di bîrê her kesî de ye. Hêviya me jî ku ew xewnê me hêviyên me bibe rastiyek. Û saeta we careke din xweş. Û te jî xweş, saeta we xweş û înşallah em serok jî nêzîk de di nav xwe de bibînin. Û exbarê di wî jî em bibîsin û serkeftin be û li çûndina Erfînê û cem şehîdê di xwe be. Belê bênerên me yê ezîz û delal weke ku me bi hevdu re dît, Ku gelê Efrînê wê ber di ber xwedaniya xwe de berdewam bin heya ku vegerin li ser axa bav û kalên xwe. Di heman wextê de dema ku em behsa Efrînê dikin ew êş û azarên xwe tên bîra wan. Armanca wan, xewna wan ev e ku be vegerin li ser axa bav û kalên xwe bibe rastiyek rojek ji rojan. Belê bînerên me yê ezîz. Bi vî awayî em digihîjin dawiya xelekên xwe. Heya xelekeke din bimînin xêr û xweşî de.